Selam aleykim dema we xweş û şahî bin temaşevanê hevalê hêja. Gelî xwişk û bira îşev jî bernama me di behsa jiyana heywanekê de ye û ew heywan gelek bi fayde ye, îbretê mezin tê de hene, şîret tê de hene, nesîhet tê de hene. Ew heywan jî em ê behsa kerê bikin. Ka jiyana kerê çawa derbas bûye, çawa diçe, ker helal e, heram e, em dixwazin behsa jiyana kerê bikin. Ker 20 salî û heta 40 salî umir dike û dimire. Beriya 3000 salî li Mezopotamya hatiye dîtin. Dînê Îslamê goştê wê heram kiriye. Heywanê ku goştê wê helal in, şîrê wê jî helal e. Heywanê ku goştê wê heram in, şîrê wê jî heram e. Ker heywanek bihêz û quwet e, kare bi heftiya xwarinê nexwe. Ker fena hespa û deva nikare barê xwe du roja yan sê roja bi rê de bimeşe. Nigê kerê ji ê hespê biçûktir e, ji ê qantirê mezintir e. Xwarina wê giya û û kaye û zivistanê ji birçiya her tiştî dixwe. Ji mecbûrî her perçê bedena kerê û şîrê wê helal e. Di hevraza de ker bi meşek hostayî dimeşe, rêka xwe zîqzaq dike tîk nameşe. Ker bi vê nezaniya xwe carek li cîkî ketibe heriyê cara din rêka xwe li ser dadigerîne. Yanê dibêje ez di vir de carek ketime heriyê bira carek din şaşîtî ji min çênebe. Lê meriv her gav şaşîtiya û xeletiya dike poşman nabe, ker ji wan bi aqiltir e. Ker bi zimanê xwe yê xwe yanî bi zimanê hevalê xwe dizane. Wexta ker dizire nav û dilê wî rehet dibe. Eger qet nezire ew ê zemanek nêz da bimire. Lewra zirîna wê wê rehet dike û ker cara jî şeytan dibîne û dizire. Hevaltiya kerê bi pez û dewara, bi devara, bi hespara, bi gamêşa re xweş derbas dike. Yek ji wan heywanê ku diçe cenetê kerê Uzeyr pêxember bû. Ew jî bi Uzeyr pêxember re mir, piştî 100 salî Uzeyr pêxember sax bû, kerê wî jî pê re sax bû. Navê kerê di Qur'ana pîroz de derbas dibe. Xuda dibêje me hespa û hêstira û kerê aferandiye, me xulq kiriye ji bo hûn lê siwar bibin. Mûyê qemça kerê meriv li rehnê xwe girê de ba ji çokê wî derdikevin. Çermê aniya kerê bi zarûka va deynî zarûkê ku ditirsin, daleqînî ji tirsê tê parastin. Jinka ku qirêja guhê kerê bixwe di heyata xwe de zarûka nayîne. Kesê kerê di xew de bibîne Xuda ewladek didê yan jî rêka wî derdikeve diçe seferê yan faydekî baş dibîne. Dîna kerê di xew de meriv dikeve firehiyê. Kesê kerê mirî bibîne wê feqîr bibe. Kesê bibîne kerê wî mir xweyê wî jî dimire. Kesê bibîne li kerê siwar e û cahşa wî li pey wî tê ew ê bizewice û ew ê bibe xweyê ewlada. Wexta ker dizire bîna wî derdikeve fire dibe. Kerê pêxemberê me yek navê wî Ufeyr bû yek jî navê wî Ya'fûr bû. Kesê bi kerê re here aş yan pê re yan pê dar û hija bîne ew nabe ker. Ker dibêje ez bi kerîtiya xwe razî me naxwazim bibim însan lewra her şixulê xerab însan dikin lê ez her şixulê xerab nakim. Rojekê ker ji dahşikê xwe re dibêje tu çima xwarina xwe naxwî, ji bo çi xwarina te li ber te ye êmê te tu bo çi naxwî? Dibêje ez ji sebebê ku ez xwarinê naxwim ji bona însana. Tada însana li me tê kirin ji ber zulma însana ez xwarinê naxwim. Goma însan çi kirine ji te, goma wê çi nekin ji min? Wexta ku yek ji yekê aciz dibe ji hev re dibêjin ma qey tu ker î? Loma ez naxwim. Dilê wan rehet nabe ji hev re divê ker kurê kerê. Ji vê bonê ez xwarina xwe naxwim, derdê însana û kulê însana di zikê min de ne, êdî bes e, ez ji vê bonê aciz im, ez xwarina xwe naxwim, bira ez bimirim. Dayika wê jê re dibêje daşikê min. Ka baş li dayika xwe guhdar bike. Dibê em hevdû dikujin Go na, go însan hev dikujin. Go em malê xelqê talan dikin, go na, go xelq malê hev talan dikin. Xelq çav berî namûsa hev didin, em nakin. Em xelqê berî hevdû nadin, însan fitnê çêdike, însana berî hev didin, paş gotiniya hev dikin. Û pê de tê gelek dirêj dike. Keça min, dibê rabe êmê xwe bixwe, em bi kerîtiya xwe razî ne, lê ne bi vî ehlaqê însana em bi viya razî nînin. Deva yekî nexweş dikeve û mêrê xwe yê devê li ber serê deva xwe rûdinê û jê re dibêje, Dibê deva min, min te tî kiriye, min te birçî kiriye, min barê giran li te da kiriye, min cara li te xistiye. Xwezî ziman têketa devê te û te ez helal bikirima, dilê min jî rehet bibiya, kêfa min bihata. Xweda ziman dixe devê devê û deve xeber dide. Dibêje xwe yê min, te ez tî jî kirime, tu xweş helal bî, te ez birçî kirime, tu xweş helal bî, te pir li min xistiye, tu xweş helal bî, te barê giran li min kiriye, tu xweş helal bî. Lê tu ne helal bî, wexta em diçûne seferê, te hevsarê min ji para davêt kurtanê kerê, te kerê ji min re dikir rehber û serok û da pêşiya min. Ji vê bonê tu ne helal bî. Rojekê ker, kûçik beran bi hev re diçine seferê. Li serê sêrêkê ji hevdû diqetin. Di vê salê carekê em ê li vira bigên hevdû, em ê pirsa halê hev bikin. Sal dizivire, beran tê, kûçik tê, ker nayê. Sala dudiya ker nayê, beran kûçik tê. Sala sisiya bala xwe danê ku yek ji wê de tê, dirûvê kerê didêkê feqet ji fîl meztir e, ji devê meztir e, gelek xurt û qelew bûye. Tê ku ew hevalê wan ew hevalê wan î ker e. Jê re gotin du sal e em têne vira ji bo em te bibînin û tu nayê, tu li ku bûyî, tu çima hewqa qelew bûyî, te çi xwar? Got wele ez çûme bajarekî min dî milet li hevdu top bûne, gazî hevdu dikin, dibêjin kî dengê kê pir bilind be em ê bikin milûkê xwe. Got ez jî ziriyam, dengê min ji ê teva bêhtir bû û ez bûme milûkê wan. Gotin malmîrato ma nizanbû tu kerî. A got ji xwe mesele ev e, got wexta pê hesiyan ku ez ker bûm got min têr xwar. Êdî min dev ji wan berda. Guhdarên delal. Însanek bi kerê re bigere nabe ker. Feqet gere ehlaqê wê jî nîne ser xwe. Ker heywaneka xerîb, heywaneka bihêz û quwet e. Dixwazim Di vir de destûra we, îzna xwe ji we bixwazim, meselê kerêhê gelek man. Em ê dûmahêkê li vir re bînin, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn tev de emanetê Xweda bin, Xweda hîfza we bike ji şerê şeytan, ji şerê cin û însana, ji şerê mirovê xerab. We dispêrme Xwedaya alemê, Xwedê we biparêze, Xwedê ewladê we ji we re bihêle, Xwedê huzûrê nav mala we xe, Xwedê siheta bedenê bide we. Şev baş bi xatirê we.